Em ê îro qala pêşbaziyekî bikin. Ji bo çi? Ji ber ku ev pêşbazî ji bo bîranîna zarokekî piçûk tê lidarxistin. Zarokek çawa? Zarokek 9 salî ku canê xwe ji dest daye. Em qala Abdullah Duran dikin. Di 28 Adara 2016 de li Amedê çend roz çalakî li dar ketin. Çalakî li nav Amedê belav bûn. Roja 29 Mehê jî li kuçeyê Abdullah Duranê ê 9 salî hat kuştin. Ê xelkê zarokê wan ê 9 salî diçin dibistanan, dixwînin, diçin futbolê dilîzin, diçin sporên din dilîzin, lê yên me zarokên 9 salî têne kuştin. Abdullah Duran jî yek ji wan e. Piştî vê çi bû? Eğitim Sena Amedê biryar da ku ji bo bîranîna Abdullah Duran çalakiyek çê bike. Ev çalakî jî pêşbaziya çîrokan bû. Navê pêşbaziya çîrokan a Abdullah Duran lê kirine. Ev pêşbazî îsal 14mîn car li dar dikeve. Yên ku bixwazin heta dawiya salê, heta roja dawî ya 2024 dikarin berhemê xwe bigînin berdestê amadekaran. Pêşbazî bi Kurdî û Tirkî ye. Di nav Kurdî de jî bi Kirmanckî û bi Kurmancî ye. Yên ku bixwazin bi van zimanan dikarin berhemê xwe bişînin. Berhemên bi ser bikevin 18 Adara 2025 wê bêne ragihandin, 22 Adara 2025 jî wê bêne xelatkirin. Ev xebata ku Eğitim Senên Amedê li dar dixe xebateke mühîm e, ji ber ku zarokekî piçûk nayê ji bîrkirin, her tê bibîranîn ji bo ku zarokên piçûk ên din neyên kuştin. Îro mijara me Abdullah Duran e. Em hêvî bikin bila zarokên me êdî neyên kuştin, em jî li ser wan pêşbaziyan li dar nexin.